لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. فصل شرح منهاج محلي بحث غزوة حربة وأم دولة إسلام شوي على كلمة حقرة نظام خدي ببا حاكم. حربê kirinê di vê herbê de yekê ne Müslümana sebiyê wan esîr bikevin durmewî. Mele. Nisa'ul kufari ve sibyanuhum sebiyê kufara îzâ usirru wexta ku hatine esîrkirinê ruq û têne Usirru şedel serê têne zulama. Ruq û. Mele. Şedde heye çawa tune? Usirru nîne ya. Usiru, usiru, esere, ji eser re be dibe ji sirriyetê. Usiru, usiru, îza usiru. Ah, tamam. Bêne esîrkirinê ruq û têne kolekirin. Tamam. Ve kezel ebîdu, ebîdê kufara ji wexta bêne esîrkirinê ew jî têne kolekirin. Belê. Ve ne wisa? Belê. Ve kezel ebîd. Yasirûne bil esrî, ebîd jî bi esîrtiyê digerin erîqae. Lena dibin erîqa kole ji me re. Men. Feyekûnû selasetû ev her sê, kufar, sibyan, nîsa. Yanî şê nîsa el kufar, sibyan nîsa kufar we ebîdul kufar. Men. Evan her siyanika feyekûnû selasetû her sê jî kesarî emalil xenîmetî wekî başqa malê xenîmê ye ê din. El xumisu li ehlil xumisî. Pênciyeka wî ji bo ehlê xumisê ye, feqîr, miskîn, ehlê beytê, sora tê ku ji ewkê meslihetê amê. Meslihetê amê yanî kopriya pê çêke, pê. Camiya çêke, bê medresa çêke wesaîre. Belê. Û ê nikayî jî çar jî ji evê ku herbê kirine ji wan re. Belê. Ve yectehidul îmamu fil ehrarî. Di hurra de ê îmam îctihad dike. Ehraril kamilîn, ewan hurrê kamil yanî ku dîn nîn in û sebî nîn in, balix in. Belê. Heqê wan de îştihad îza usîr û wexta bêne esîrkirinê we yef'elu ey îman fi'l bike fîhim di wan de el ehadda lil muslimîne ji mislimanan kîja karlî be wî. Belê. Ew karlîtî min qetlîn bi derbî reqebetî kuştina şûrkê sîxe. Belê. We mennîn bi texlîyetî sebîlîhim ê em misliman in me herbê wan a kîye me we esîr kiriye jî am we berdidin. Ame qiyamet. We fîdaîn bi usra muslimîn. Dike mesela ewan jinkî muslimana esîr kiriye, esîr teqiş tuqişî dike. Sê e. Sê sê şeklin ez olan. Ya ya ew ê muslimanan wan bikujin. Ya ê minnet li wan bikin wan berdin ya jî ew ê fidye qarşilan da wan û musulman esîrê musulmanan berdin kiştin. Ji xwe di Quranê de viya ya. Fidan bi usra ew malîn ya fidayê bi mal. Ew pere bîne me berdin. Erê. Û ey sêrqaqîn jî. Ya jî wan kin kole. Kin kole. Tamam. Bûn çi? Bû qet yek, men du, fida bil usra sê, fida bil mal çar, îstirqaq pênc. Pênc, bû pênc, belê. Ve yekûnu malul fidayî ve rîqabuhum, rîqabê wan kafira yê ku esîr dibin, îza îza usturîqû wexta ku bêne kolekirinê, a rîqabê wan kesarî emwalil xenîmetî. Ew jî pêşyeka wî ji xumisa xenîmê ku tê tê tewî û ev ê nêka jî ji xanimînan e. Ehlê xenîmet, belê. Ve yecuzu fidau müşrikin bi müslim. Yani te müşrikî esîr girtiye, esîrkî wan ê Müslüman ye hev dikişin. Ya fidau müşrikîn bi müslimîn ew müslimeynî ew müşrikeynî du müşrika bi müslimî jî dikarî. Yani karî du hev müşrika destê te de esîr hene yê wan jî Müslümankî tenê esîr e. Karî vî du hev müşrikî bi bergîdana wî Müslümanî bikî Seyda wan ew wî müsli ew müslimîne nîne ya ew müslimeynî. Müslimeynî. Yani yekî bi dudiya jî dikarî bikî. Belê. فإن خفي على الإمام الحظ في الحال Belê. Ana diyelim ki kîja kare ew nine yani jêr nebelî ye, jêr açık nabe nezane kîja Müslümana re kare. Wî ve hebesehum heta yadhire. Wan hebs bike hetanî ku kar zahir bibe. Belê. Kar kîja kare hebesehum heta yezhar. Belê. له jî îmam re feyef'aluhu en ew ê bike, ehaz ê bike. Seyda dibe ku ev ya müşrikîne be, müslimîne cem bi cem'ê. Sida binê xaşî yek di du heye. Yani Fidau müşrikîn bi müslimîn, müşrikîn ew müslimeynî. Ana mesela ez ona li Filistînê yani hebkî Yehûdî wextê ku digirin di qarşî wî de deyê heb 15 heb Müslüman berdin ha. Ya sabır bike. Li ceman Yehûdî qewmê mimtaz e wekî Türkan e ew jî mimtaz in yani. Men Yek xwe bi diya bi hezarî jî berdidin yani. Ew ana wisan. Ama di vir de ew heye yani. Yecuzu fidau müşrikîn bi müslimîn ew müslimeyn. Ew müşrikeynî bi müslimîn. Bes. Tamam. Yani Yani midgo belki yek cem bi yekî ya yek bi didiya. Midgo belki cem be tamam. Yek tibê jî tê pêncî heva bi yekî berdê eviyat dibe ye. Şimdi müşrikun bi müslimin ew müslimeyn. Bize ew müslimine müşrikun bi müslimine dibe. Veya ew müşrikine bi müslimin. Pêncî hem müşrik Müslüman kî tu ber. Ew erê ew ew undî li ser raya îmam dimîne ha. حتى يصل له فيفعله سواء في الاسترقاق كولتي كولا الكتابي والوثني والعربي وغيره. كتابي بأهل كتابي بيهودي خريستيان به والوثني وتفرس به والعربي وغيره كعرب غير عرب. وقيل خليوتيا لا يسترق وثني. وتيكي وثني كتفرس نايك ولكن كما لأنه لا يقرب الحرية أو بوسان نال يعني فرس دوامنا هم قبول بكن دوامنا برا رامش بوترا تطمش بك سامع. لا يسترق وثني لأنه لا يقر بالجزية. ها شما نابه yani موي اسیر بره سیدا. بزن yani put perestitiya minal. Çünkü put perestitiya minalın ev yani ka em nakin kolej. Ha, bale. وكذا عربي في قول عربي يا مسلمان ببه ام بيكون كولج ناوت قولك يوسف كما لحديث فيه لكنه حديث واي حديث كي يقول پیغمبر عليه الصلاة والسلام وعرب غير المسلمين والأسير كرن يا بلا مسلمان بن يا مسلمان نو. ها قلت وانا قل كولا. يعني او حديث yalnız zayıf. ها يعني حديث فيه لكنه واهن. حديث ضعيف. Tamam. ولم أسلم أسير يكي أسير مevcut o bu Müslüman bu. Tamam. Evi gabi. Asana demehu xwîna xwe muhafaza dike artıq kes nikare wî bikuje. Çima? Li hedîsî Şeyxeyn, hedîsa Apo Muslim özellikle Apo Buxarî rehma Xwedê lê be bi eziyetekî pir zêde miriye, Umirtu en uqatilen nase, Ez hatime ku emirkirine ku ez herbê bi însanan re bikim heta yeşhedû en la îlahe îllallah, Şadeyê bidin ku hakimiyet ji Xweda re ye. Fe-îzâ qalûhâ, wexta ku eşhedû en lâ îlâhe îllallah gotin, asemû minnî dîmâ'ehum, xwîna xwe ji min muhafaze dikin, daha nikarim xwîna wan birêjim. Tabî eynî zeman Muhammed Resûlullah jî heye. Mene. Ve beqiyel xiyarû fîl baqî, em ê dinêka îca îmam bi kêfa. Ve fî qewlin yeteayyenû r-riqqu, Di qewlekî de gotiye îlla gere bibe kole. Ey yesîru reqîqen bî nefsîl îslam, Ku ew piştî esîr bû şûnda misilman bibe otomotîkmen dibe kole. Qîlekî wisa got. Ev yek çûya bû. Ve îslamu kafirîn, Yekî kafir misilman be qeble zuferîn bîhî, berî ku em wî ew bikin yanî wî esîr ji xwe re bikin û meriv misilman bibe, ew meriv yasîmu demehu ve malehu, ewa re xwîna xwe, malê xwe her duya jî muhafaze dike, toxilmîşbûna ji malê wî û ji xwîna wî re yasax. Li hedîsê sabiq hedîsa pêxember gotiye, Umirtu en uqatile l-muslimîn qatile het nase heta yeşhedû en la îlahe îllallah fe îzâ qalû a asemû minnî dîmaahum û di hedîsê de jî em we malehim jî emwalehim jî heye. Mene. Fefî di hedîsa sabiq de we emwalehim jî dîmaahum we emwalehim. Ew jî. Yasimu demehu we malehu we sigare weledihî. Sebî biçûk jî ê balix na. Ê nebalix ew jî dikeve min hukmê tabi'ê dê bava ne ya. Ew jî Misliman li hev tê qebûl. Tabi'ê îslametiya dê û bavê xwe ne ema ê mezin na. Ê mezin. Ew jî yasimu anî sebî we yuhkemu bi îslamihim ay sigar jî tê hukmkirinê bi îslama wan tebe'an lehu tebaa hukmî. Ama yasimu we îslamu kafirîn qabla ziferîn bîhî yasimu demehu we malehu we sigare weledî la zewcetehu. Jina xwe muhafize nake. Çima? Muhafiza wê anil îstirqaqî ji koletî alel mezheb. We fî qewlîn min terîqîn ji terîqekî gote yasimuha. Çima? Wê wê jî muhafize dike. Yanî wê nahêle ew jî bibe kole. Liella yebtule hequhu minen nikahî. Heqê wî ji nikahê ji bo betal nebe. Çimkî ku bibe kole heqê wî nikahê re. Ama zanî ez olan ji ber ku mesela ew jî Di di bijartina dîn de îxtiyariya wê di destê wê de ye. Wextê ku ev ya kufrê seçmîş bike, îslamê seçmîş neke, ji koletiyê xelas nabe. Meno. Yanî wexta ku mêrik kir, mêrik jinikê re kirina mêrik jinik misilman nabe. Nabe ha. Ku ane ci re bêje bê tu misilman. Nabe û ji koletiyê jî xelas nake. Ê ku jinik bibe kole nikaha wî otomatîkmen tê birîn. Xelas e meno. Ya divê ji bo ku nikaha wî neyê birînê tam divê kî ew ya nêka çi ye divê qebûl bibe yanî. Meno. Nikaha wî nabe kole yanî wisa dibêje. Yanî ev ê qîleyê wisa dibe. Yanî divê heqê wî li serê heye. Ji ber ku heqê wî li serê heye nabe kole. Îca feîn îsturîqet, eger jinik bê kolekirinê, înqeta'a nikahu fîl hal qeble duxûlîn we ba'dehu. Eger ku jinik bû kole şûnda, nikaha mêrik serê radibe anîke çi duxûl pê re kiribe çi nekiribe. Yanî mesela nîkah kiriye hê nekişe li vîna wê jî û çi çûbe li vîna wê jî ew dibe. Eh. Radibe nîkah radibe. Li îmtînaî îmsakîl emetil kafîretî li nîkahî. Ji nîkahê re cariya ku kafir be di nîkahê de hiştin qebûl nabe. Yanî ku misilman be, cariya misilman be di nîkahê de qebûl dibe îmsaka wî ama ku mêrik bû misilman e û hur e û jina wî bibe carî, cariyeta wê qebûl nabe. Tê yanî jê tê berdan. Weqîle qîlek ewa gotiye, În kane ba'de duxûlî, eger duxûl pê re çûbe, întezeretîl îddet. Ew ê îdde bikişîne. Ew ê îdde bisekine jinik. Yaxud întuziretîl îddetu. Ew ê îdde bê beklemişkirin. Felealleha, belkî ev jinik te'tîqû fîha di vî middeyî de bê azadkirin. Ne war e. Fela te'tîqû belê. فإن استرق استرقت انقطع نكاح في الحال قبل دخول وقيل إن كان بعد دخول انتظرت العدة فلعلها تعتق فيها دفي عدة آزاد فإن اعتقت استمر نكاح وإن لم تسلم مسلمان نبي شما لأن إمساك الحرة الكتابية جائز. Pîrekekî ku hur be û kitabî be di nîkahê de nîkaha wê dewama nîkaha wê dibe. Yanî mesela ez olan vê jinikê bû parayekî û wî ji rabû hemen wê aza kir. Çawa wê aza kir ava mêrê wê kare wê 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 me'erka. Newş ku ji mêrê xwe re ye. Hênî edeyê neqeniye. Belê ya. Tabî ede jî ede jî ew ke ede jî baş e. Çimkî mesela. Yanî piştî ku jina mêrikê mêrik misilman bûye, ev ya jî ka misilman nebûye û bûye esîr, ê ev ya nika di gorî qîlê, gorî qîlê ku ew ê întîzara ede bê kirinê, ê ku di vî midê ede de hate azadkirinê dîsa ji mêrê xwe. Î firset ji wî û mêrê wê tev re çêdiba ela kulî hal belê. Ku jina xwe Ve yecuzu îrqaqu zewcetî zimiyyin. Ya mêrik zimî ye, yanî ya ewkê ne misilmanê nava me ye, xiristiyan e, yahûdî ye, ama pîreka wî herbî ye. Yanî li dara herbê ye, ne li balê ye. Tamam. Yanî ez dêlim kî mêrik Tirkiye jî darulherbe li gorî Henîsî. Em bên Siûdî Erebistan em bêjin û em Îslam hesab bikin. Mêrik di Siûdî Erebistan e, zimî ye ama pîreka wî jî li Amerîka ye, em bêjin ya li Rûsya ye. Ji te bi vî dûrî min. Na na ez olan pîreka wî jî li Balê ye. Pîreka wî yanê diçe diçe bi kafira ra bi kafiran alaşma dike diçe herbê dike misilmanan ra. Binê, Weyecuzu îrqaqu zewcetî zimiyyin îza kanet herbiyeten got. Tamam, ev ya zimî ye ema pîreka wî herbî ye ha. Ev am jî bê çi mêrik li darî îslamê ye, pîreka wî li darulherbê ye. Tamam. Heta me mîsal me got Tirkiye nabe li gorî Henîfî ew jî darulherb e. Weyenqeti'u bî nîkahu. Siûdî Erebistan me derket. Belê, weyenqeti'u bî nîkahu, nîkaha wî pê qet'e dibe, belê. Pê kesî dibe. Bi îstirqaqê nîkah radibe. Men. Ve keza etîqehul herbîye. Tamam mı? Ve yecuzu îrqaqu zewcetî zimmiyyin ve keza etîquhul herbîyyu yecuzu îrqaquhu. Etîqê wî ye, mesela kolekî wî heye li Darulherbê. Ê zimî ye. Tamam. Ew jî. Darulherbê ew jî îrqaqa wî cayîz e. Yanî wê gava ku wî pêm reqîqê xwe ji bin mahiyeta wî derdixe. Ji bin mahiyeta zimiyê derdixe. Belê ku herbî be ji jê dertê belê. Dertê. Yecuzu. Basa. Yecuzu. Qewle Basanî el men'u. Wite nabe, etîqê wî nabe etîq. Çima? Liella yebtule heqû minel wîlayî. Yanî me ev ya ew tiştî dibû, sebir bike. Ve yecuzu îrqaqu ve keza etîquhu. Zimiyê yekî aza kiriye, aza. Anlaşıldî? Belê belê seyda deqek. Deqek. Belê ama Belê Seyda. Ve keza mewye yanî şikuzanî etîquhu yanî ê azakiriyê. Aza evê ku evê ku vî vî zimiyê aza kiriye. Evê ku zimî wî aza kiriye. Ê tamam. Ha rast. Em wî karin dikin kolê xwe. Ha tamam. Yecûz îlxaf e wesanî el men'u nabe kole liella yebtula heqqu min el îlay. Wexta ku em wî têkin kolê xwe ew mesela mêrik wexta bimire malê wî eger ku warisê wî tune malê wî seyîdê ê ku wî aza kiriye çêre. Heqê wilayeta wî tişe bene. Heqê wilayetekî. La atîqu muslimîn ve zewcetuhu'l harbiyeynî yanî mêrkekî misliman kolekî aza kiriye û ew jî darulherbê ye ne misliman e û ya pîreka wî darulherbê ye ne misliman e evana el harbiyeynî ku her du jî herbî bin ewana nayêne kolekirinê. Yanî aza aza deqekî sêda aza kiroxê yanî kolekî Kolekî musulmana heye a wî aza kiriye Musulman nasa? kolekî aza kiriye ew kolek kafir e li Darulherbê. Ha. Û ya jinika wî li Darulherbê kafir e Ha. û bêne esîrkirinê evan anika nabin kole. Subhanallah. Alel mezheb li ser mezhebê Apo Şafiî. Yanî musulmanekî kolê wî yê ku kolê xwe aza kiriye. Kolê muslumanekî aza kiriye. Ê ez olam ku viya li Darulherbê ve viya kafir e. Yanî tabî ew jî weka wekî hurr e. Şimdi kolê wî ku wî aza kiriye musluman e, kolê wî xwe aza kiriye, kolê wî li Darulherbê ye. Ew kole herbî ye ne ku musluman e. Belê. Kole herbî ye. A tu vê kolê wî yê herbî tu nikarî ew yanî azatliyê wî yê herbî. Mele. Azatliyê wî herbî tu nikarî bikî kole. Çimkî wexta tu bikî kole wîla ewî rast. Bibêje, deqekî bêje. Deqekî seyda. Mislimanek Elî û pîreka xwe her du jî herbî ne. Dikevin herba. Savaşçî ne. Azad azad azadciyê wan e. Ev ê mesela Elî û pîreka xwe kolê xwe azad kirine. Ev ê kolê wan Em dibêjin ewka wî nabe temam. Ne caiz e tu wan bikî kole. Tey çikî kole bû û wî azad kiri û xwiyê vî azad evê tu azad kir jî xwiyê wî û pîreka wî jî her du jî herbî ne. Ne tu kolê wan herbî bûn. Ne disa bêje sida disa bêje. Deqekî disa bêje. Sida eynî evê gotina ku tu dibêjî em berê vê gotinê tiştî dibêjin nîne. Em dibên ku mêrik misilman be, misilman e, pîreka wî herbî ye, zimmî ye, kafir e ye. Ew çû, Ku ew. misilman e ji xwe eleqedar jê. Ew çû, ew çû, Ya ew xwe behsa mêrik dike. kolekî wî heye, xiristiyan e, aza kiriye û rabû ev pîreka wî û ya got ev kolê wî azad kirî, te rabû çi te wan girt. Esîr kir tu nikarî têkî reqîq. Çima tu jinê nikarî bikî reqîq? Çimkî jinik, jinik nîkaha jinikê ji mêrikê misilman re a jinika xiristiyan ji mêrikê misilman re saqince tune. Saqince tune. Kole jî eger ku tu wî têkî kole vî ev azadlîtiyê misilmanê tu têkî kole welew herbî ye jî wê gavê wîla a misilmanê ji serê re Ji bo wî tu nikarî bikî kole. Tamam xweş çêbû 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 ez ma. Ew demîra zewcetihî racê van muslimanê ve ne wisa? Ew mêrkê ku musliman e got. A la etîqî muslimîn we zewcetihî zewceta muslimanê ya zewceta etîqê? Zewceta muslimanê got. Tamam tamam tamam. El herbiyeyî divê ya. Tamam tamam. Ey la yecûzû îlqaqu ma alel mezheb ve fî qewlin min terîqin gotiye ewa gotiye yecûzû gotiye durust e. Tamam. Mene. Ve îzâ subiye zewcanî. Mene. Mêrg û jinik her du hatin esîrkirinê. Ew ehedûhuma ya mêr ya jin infesehel nîkahu beynehuma nîkaha nabêna wan rabû. În kana hurreynî, ege her du jî hur bin. Sexîreynî kana ew kebîreynî. Çi mezin çi biçûk bin, mêr ya jin ya her du ku bibine esîr, nîkaha navbêna wan radibin, çimkî dibin tên dibin kole, yanî piştî ku bûn kole ava dibin. Ve îstirqaqu zewcî Ha ve îsteraqa zewcî. Me got ki îza subiye zewcanî ew eheduma infesexe nîkahu beynehuma în kana hurreynî segîreynî kana ew kebîreynî û we isturîqe zewcu û zewcî tê kolekirinê çima evana hanêka înfîsaxa nîkahê çêdibe li hudûsî rîqî. Çimkî reqîqiyet peyder dibe, hadis dibe, ê ku reqîqiyet çêbû wê gavê jinik mêrik fesxa nîkaha wî dibe, reqîqê kê be artıq ew jinik ji wî re ye. Belê. Çima vê we usturîqe zewcû navê we usturîqe yanî mêr û jin her du bin jî gere? Dizin wexta ku Binê lê we îza subiye zewcan. Tamam. Usturîqe zewcû we zewcete. Ew eheduhuma. Înfesexe nîkahu beynehuma. Her du bin jî yek be jî bê esîrkirinê nîkaha navbeyna wan radibe. Îza înkana hurreynî. Evan her du hura jî ku mêrik û jinik her du jî hur bin nîkaha wan radibe, sexîreynî kana ew kebîreynî. Û ve usturîqe zewcû, mêrik hat reqîqkirinê. Çima li hudûsî riqî liq lê peyder dibe, nîkah radibe. Qîle ew reqîqeynî eyda. Qîlekî gotiye, Mêrik û jinik her du jî kole bin, bêne esîrkirinê, ji xwe dibin kole, nîkaha wan jî radibe. Çima radibe? Li hudûsî sebyî, esîr, esîrtî çêdibe, ji wê koletiyê xwe yê ber derkevin dibin kolê hinkî dinê ka. Dîsa divê nîkah radibe. Hema nîkah ranabe. Nîkah ranabe, ev qîle ye. Çima nîkah ranabe? Çimkî her du jî kole ne, nîkaha wan dewam dike. Ha, di koletiyê de dewam dike. Di wel asla el men'u, men'a ku nîkaha kola radibe. Eslema ew la, çi misilman bin çi nebin, nîkaha wan ranabe. Ha. Îza lem yehdus Na, na, riqqun. îz, îza nîne, îz, îz. Îz lem yehdus riqqun. Îz lem yehdus riqqun. Wela eva îza ye. Çimkî riqekî çênebê, berê riq. Koletiya berê ye, belê. Koletiya berê ye. Ê koletiya berê de her du jî riq bûn, nîkaha wan hebû, tu nebû hebû, sehîh bû, sehîh bû, tam anayî sehîh. Belê. Ve innema untuqile min malikîn li axer. Tamam. Ji Elî bûye kolê Welî. Belê. Feeşbehel bey'a ve geyrehu, ku benzerê firotan û pê vekirin. Belê. Berê me ye. Belê. Ve îza uriqe herbiyun. Belê. Ne were? Belê. Yekî herbî bê reqîqekirinê. Bibe kole. Bê kolekirinê. Ve aleyhi deynun. Ve îza uriqe herbiyun ve aleyhi deynun û serê deyn hebû. Lem yesqut. Ew deynê serê saqit nabe. Belê. Feyuqda min malîhî, ji malê wî deynê wî tê edakirinê, în xenneme în be'de îrqaqîhî. Erê. Piştî ku bûye reqîqe em bêjin, eger xenîme menîmekî qazanc kiribe, ji wê xenîma wî ewilê em ê deynê wî bidin, ê mayî em ê bidine sê. Belê. Ve în zale milkuhu enhu bi riqî, Welew kî çiqa milkê wî bi reqiyetê jê zaîf dibe jî, feqet îca ev xenîmetî di herbê dike ya, divê ana herbê de xenîmetê destî yanî ewlî deynî nebe. Na na ev ê qey cewaba emê maw we în zale milkuhu enhu bi riqî ha na tamam tamam rast e rast e min got qey tê tamam tamam ber çavê min çû berê. Fe în xeneme qeble îrqaqîhî Eger ku berî ku be reqîq, ew ya hinkî mal zift kir, ew me'ehu ya bi îrqaqê re zift kir, lem yuqde minhu, jê wî malî nayê qeza kirin. Çunkî ew ev malê seyîdî wî ye. Mal, ew wî malî ji vî malî nayê dayîn. Belê. We fîl me'iyetî, ku te în xeneme qeble ew me'ehu, me'iyetê de wechun, wechî ke ku tê dayîn. Jê deynî û tê dan. Belê. Fe în lem yekun malun, jê re malî wî tune, Ew lem yuqde minhu ya ji berê ve ev deyn neyê xezakirinê, beqiye fî zimmetihî, ew mal di siyê wî de dimîne, îla en yu'teqe heta ku bê azakirinê. Îca wê gavê feyutalebu ê bê mutalebekirinê ew mêrik bihî bi wî malî. Hâzâ kulluhu în kâne deynu lî muslimîn. Eger deynê wî ê misilmana be. Yanî yekî herbî ye û deynê misilmanekî lê ye awa dewam e deynê wî ey bide. Ve bîmîslî wekî ku ana me va îzah kirin, ecabel îmam, a ku îmamê Harameyn e jî bi ya wê cewab daye, În kane lî zimmiyyin. Seyda, deqekî, deqekî. Ve bîmîslîhî ecabel îmamu în kane lî zimmiyyin gotiye ha. A tamam, în kane lî zimmiyyin xwe dide ber wê. Yanî gotiye, Ku zimmiyê re be, îmam jî îmam gotiye ew jî. Tamam, ev tişta. وذكر البغوي فيه di wezmiyê de wejheynî. Hinekê gotê dibe hinekê gotê na. Belê. Wejheynî. Belê. Ve în kane li herbiyyin eger ev deyn ê herbiyê be. Fe anil qadî Husên ve huve ez-zahir suqûtu deyn. Deyn serê radibe. Belê. Ve fîhî îhtîmalun lil îmamî îhtîmala kî ji îmam re jî ku radibe diye çimkî darulherb e. Yanî lil îmamî îmamê Heremeyn a. He. Yanî gotiye îhtîmalekî heye ku gere deynê wî herbiyî ji bide. Na na bi rast. Ya. Ku Heremeyn e ji ser îhtîmalekî wisa ew kiriye terk. Gotiye ku radibe belê. Ku radibe. Ve fî tezîbî. Belê. سقوط الدين. عكس هذا أيضا. وهو عكس چیه؟ إيقاق الدائن. وەختا ئێکوت بدەین ددە ئەو ببە ئەسیر و ببە کۆلە ئەو وتە دەینی وی ڕاست چمکی ئەو مالیش ئەو مالیش مالیکیە وی دەرکەتیە. یانی ev evê ku deynê wî li hinkaye a ew bibe kole deynê Mesela êk deyn daye yekî û em hindekî daye yekî ku ew jî herbî ye û paşê evê ku deyn dide bû esîr wite deynê wî dikeve çimkî bû kole piştî ku bû kole deyn ew malîkiya wî jê de. Me. Maliyet jê re. Malê wî nîne çimkî esîr e şo kole ye. Belê. وقال الإمام فيما إذا كان على مسلم دين قرض أو ثمن لحرب دين إذا كان على مسلم دين قرض أو ثمن لحربي قام استرق لا يسقط. إمام wisa gotiye ha. Cewaba wî ev e zûna. İmam Harameyna Weqale gotiye la yesqut. Di wê wexta ku إذا كان على مسلم دين eger deynê deynê wan bi xwe bi xwe li hev be. Tamam. Eger deynê wan li misilmanekî hebe, xe deyn û qerdîn. Min deyn daye. Deynê borc. Tamam. Ew semenun ya tiştekî malekî Buhakî firotiye. dayê kî pere nedaye hêna. Tamam. Li herbiyîn semenun li herbiyîn. Û ew li herbiyanê ka jî üstürîq e, bê reqîqekirinê la yesqutu. Yanî wî Ew deyn saqit nabe. Ew ê vî misilmanî vî heqî bide. Ew vî misilmanî wele bibe kole jî vî heqî bide. Na na misilman me kole nîne yanî ev. Ew mêrik gere deyn heqî bide. Yanî misilman heqê heqê wî mêrikê ku dibe kole bide. Binê yanî mal malê malê vî vî kafirê ku bîye kole û deyn jî li stiyê misilman de. Ew ê misilmanî wî deynî wî bida. Ew wî deynî wî bide. Navê va vîya Yanî bi koletîkirina wî deyn stiyê rana. Ji wî me herb dike. Na ji wî me herb nekiriye. Herb dike herbî ye. We hatiye kolekirin. Na hatiye kolekirin. Herbî ê ji me re dike. Na ji me re nake. Bi me re herb dike. Ne wisa Seyda? Tabî kelbine ev ya çi ye? Mexsed ji viya çi ye? Çima ew bi xwe bi xwe deynê wan li hev be wexta ku bibine kolekirin bêne esîrkirin deynê wan ji hev dora dibe û deynê wan misilmana be ranabe ji bo heqê kesê li ser misilmanê nin li roja qiyametê de ew heq. Bi me re jî herb dike ne wisa herbî ye bi me re jî herb dike. Û bîye esîr bîye kole ketiye destê Musulmana dîsa yê Musulmanê ku deynî wî ne ew ê here deynî bidê. Ew ê deynî bidê. Safa meda dike Seyda herbî ew Safa meda nîne. Safa meda herb dike Seyda. Seyda ana herbî ye yanî herbî ye bi me re herb dike ne ya ji me re herb dike na. Seyda. Efendim. Efwen Seyda ew ke herbî tişê tu ez zanim yanî ha. Herbî ev ê di sefa me de ji herb dike. Na na na. Herbî ew e yanî. Herbî bi qarşî me herb dike. Mirê bi sefa me de herb dike ji xwe ji me ye. Na na ne ne musliman e. De ew zimî ye, ew zimî ye, ew zimî ye. Tamam ji xwe zaten ji wî re digot. Seyda em behsa wan nakin, em behsa yê ku me re herbê dikin, behsa wan dikin. Belê. Tabî ew jî herba îro nîne yanî, herba îslamê ye. Belê belê. Seyda hindik maye dixwazî were ser wel mal ul me'xûz û bes. Di rêz sê rêz mane. Ve fîl wesîtî, di wesîtê de nehwûhû. Benzerî viya heye wesîta Apo Xezalî, wesît û besîtê Xezalî û tevî wecîzê. Feyutalebu ê bê misliman bê mutalbekirinê bihî bi wî deynê wî deynê. Deynê wî. Yanî heqê tu kesî gere roja qiyametê siyê misilmanan de nemîne. Belê. Wala ji xêra xwe de heq tiştê me de nemana. Wala em razî lê fil alemîn. Ya Rabbî tu me efû bikî. Amîn. Belê zilam kerem kî. Welew et welew. Iqtarada harbiyun min harbiyyin. Welew iqtarada harbiyun min harbiyyin. Tamam. Yekî harbî ji yekî harbî deyn kir. Tamam. Ew îştira mîn û ya malkî jê kirî. Sümme eslema. Amê her du musulman bûn. Ew qebîla cizyeten ya her du cizyê qebûl kirin. Damel hequ heq dewam e. Çima? Li îltîzamî ji bo îltîzama heqê bil eqdîn bi eqdê çêbûye. Rast. Belê. Îca welew îqterada herbiyun min herbiyin Eger ew ji hevdu bikirin, bifiroşin hevdu ewa ya deyn bikin ev. Ama welew etlefe aleyhî malekî wî bir telefê. Yanî etlefe herbiyun ala herbiyina. Malekî yekî bir telefê. Tamam. Fe eslema her du jî musulman bûn. Ew eslemel mutlîfû. Tamam. Ê ku bir telefê ew musulman bû. Fela damane aleyhî fil asah. Çima? Li'ademi iltizami. Ku musulman bibe, Îslam tiştê berê ew dike. Mele. Ew tiştê berê çû. Mele. Tiştê berê çû. Mele. Wesanî, qale gote huwe lazîmun îndehum, ev heman cem me ne lazim hema li cem wan muamela wan e, wan bi hev dû re kiriye, her du wê gavê ew kê wan yek bûye, yanî Dînê wan yek bûye, hevaltiyê wan yek bûye, li ser wê wê adetê ye. Belê. Esabekum Allahu xeyren kesîra. Bes ez vana emanetek Xweda.